Bi temenê heşt salî bavê wê ji alî çekdarên DAIŞ'ê ve hate revandin. Ev bûyer êşeke mezin li cem wê û malbata wê ava kir. Namaze ku çarenûsa wî ta niha ne diyar e. Lê tevî vê yekê Şîrîn Ker'o keça 18 salî karîbû sal bi sal serkeftinê bi dest bixe û roja hîro ji alî partiyeke siyasî li Kobanî were xelatkirin. Me xwendinê xwe yanî em dikare bêje bi zehmetiya ke zimanê me bû me em bê temam kir. Yanî me dibê bavê me tune bû me xwendina xwe pê wî re temam kir bes yanî zehmetî tê de hebû bes apê min em bê Xweda ji wan razî bê wana em bê bi me re yardim kir ku heta em ketine dibistanan. Di vê holê de nêzî 200 xwendekar ji bilî Şîrînê têne xelatkirin ku her yek ji wan xwedî çîrokekê ye ku di nav alozî û metirsiya gefên Tirkiyê û rewşa aboriya xerab serkeftin destxistine. Namaze ku beşek ji wan li bajarê di bin desthilatdariyê hikûmeta Sûrî xwendinê dikin. Me va çaleka kir ji ber şagirtê xwe em wek dibêjin de'm wel musanede ji ilm û me'rîfet in ke xwendin rewşeke awarte de ne. Ey ji dest me bê der em kanibin va gêncê xwe moralê wan bilind bikin ku li xwendinê vegerin ji ber tu zanî rewşê me awarte xwendin tişkekî rewşa wê kambax bû. Li herêma Kobanî şagirt neçar in yek ji du materyalên xwendinê bixwînin. Materyala Rêveberiya Xweser an jî yê hikûmeta Sûrî, her kes li gor karînên xwe yê aborî. Ev yek jî li gor çalakvanan dide xuyakirin ku tenê malbatên xwedî dahatên hindik zarokên xwe ji bo dibistanên Rêveberiya Xweser rê dikin û daxwaz dikin ku çare ji bo vê yekê were dîtin. Ji îdarê tê xwestin ku ew bike bi yekê yanî menhacê bi yekê di şîmalê şerqê Sûriyê de yanî ne cuda cuda bê. Em bibêjin li vir em bibêjin ê nîzamê qedexe ye, li Mimicê ne qedexe ye, li cihekî dî ne qedexe ye. Yanî dixwaze bi yekê yanî ku dikê meahde hebine bira li gî derê hebin. Ku dikê yanî lazim e her terefa şeca bike. Kî çi dixwîne bira bixwîne. Elmuhim nezan nemîne, cahil nemîne. Şîrîn ku tenê bi zimanê Kurdî xwendina xwe ya amadehî bi dawî kiriye, Hêvî û daxwaz dike ku xwendina bi materyalên Rêveberiya Xweser pê were bawerkirin. Her wiha daxwaz dike ku beşên zanistî yên din li Zanîngeha Kobanî were vekirin. Hêvî min ji bo xwendinê mamoste zimanekî pêşketî be. Em dixwazin zimanî me em bê li hemû dewletan îhtîrafî pê were kirin. Mersela zimanekî wek ku hemû zimanên ku li cîhanê hatine belavkirin. Em dixwazin zimanekî ku pêşketî be yanî were pêşxistin û îhtîrafî bi em bê bawerî pê were kirin bo zimanê. Li gor serjimêrên ne fermî di werza xwendinê ya borî nêzî 1000 xwendekar yên navîn û amadehî li Kobanî di materyala hikûmeta Sûrî serkeftin dest xistine. Ji bilî zêdeyî 1000 xwendekar di dibistanên rêveberiya xweser de. Şîrîn dibêje xwendina bi zimanê Kurdî balkêş e. Lê gava ku hin xwendekarên Kobanê li dibistan û zanîngeha hikûmeta Sûrî dixwînin, ew di xwendina xwe de kêmaniyê dibîne. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.